Elektrîk yek ji pêdiviyên jiyanê ya rojane û şêneya hergav û herdem hewcedarî wê ne. Welatiyên Kobanê ev bû 20 roj jêdereke zehmet derbas dikin ji ber tunebûna elektrîkê ya ku hatî birîn li ser Kobanê û gundewarê wê. Jêdera wê ji bajarokê Tebqa ya girêdayî parêzgeha Reqa. Va teqrîben bû 20 rone em zehmetiyeke pir ji dest kehrebê dibînin û yanî va cîranê me ku kehrebe li ser me qut kirî însanetê nizanin. Ku eger însanetê zanibin kehrebe tiştekî însanî ye. Milet pê hacatê xwe û derûriyatê xwe gî pê tînê cî. Em bû 20 rone bê kehrebe ne. Şoxlî me gî sekinî ye. Ji giregirê mîtora îna qafî me decê tê de çêbî, weşek pê re çêbiye. Yani em pir zehmetê dibînin. Sedema birînê ew jî fermana ku komên DAIŞ derxist piştî ku dest danîn li ser bajarokê Tebqa. İslamına o barot pına zorem çubi dora keriza bi goş gani nabe. O mudala bisromuna o goş ru ru gani dibe. Ji ber ev bû 20 rojan elektrîk tune ye, wî tiştî ziyanek gihande karê welatiya. Û 20 rone kehrebe me qute û hî derbê şixulê me jî gişkî sekînî. Em nikarin teva bikine. O mîtorê vê derkê jî gişkî naşixulînin. Ji ber eno cihazî me lêzer e. Lêzerî me jî em mîtora ser din wê bişewitê. Fe ji ber wî wî şixulê me gî sekînî bû 20 rone em nikane tu karî bikine. Ziftkirina nirxan li cem bazirganên ku alavên elektrîkê çê dikin ne hindik e û ew buhayê wan li gorî moralê xwe dikin. شغلي ما نامشه لانه شاف رشه مضطر ما چمیتورک بیتر کری 175 هزار کات ونی هات سیر سر شغلی هم ایشی من نمشان مفگری چوب 100 هزار کات فرود. میگه ها کری 450 هزار کات. روی 25 لتر مازوت دخواه دخلی متعب دسبه حتی یه هزار کات. از 1250 کاتیش مازوت دشویتینم. مثلا ام د زل دانه حياتك تعيس دانه و حياته تجاري 20 بينابه. Tê zanîn ku jêdera elektrîka Kobanî bajaroka Tebqa ye û ew hewcedarî 50 megawatt ji elektrîkê lê tiştê ku digihe Kobanî ew jî ne bêhtirî 25 megawatt. Hêjayê gotine ye ku ji salekê vir de elektrîk li Kobanî di rojê de ne bêhtirî 4 demêjmaran e. Lê hêza wê ne li gorî asta ku tê xwestin. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.